Tevî ku dewletên Erebî têkiliyên xwe yî diplomasî bi Sûriyeyê vegerandine û Komkara Dewletên Erebî vegera Sûriyeyê di nav xwe de erê kiriye, lê rojane nirxê leyreya Sûrî dadikeve beramberî diravên biyanî û weke dolarê Emrîkî yek dolar nêzî 9000 lîreyên Sûrî dike û pê re nirxê her tiştî bilind bûye. Îro sê çar roj çêbû buhayê dolar gelekî buha bûye. Ta de gelek miletê me tê, miletê me miletekî feqîr e û û bidaet hemû derbî dolar dibê. Ta de gelekî gelek feqîr e hatiye gelek yanî hilek ji vî modeyê re hatiba danîn gelekî baş bû. Mewad gelekî buha bûne û meaşê alemê tevî bi Sûrî ye. Sûrî distên ne bi dolar meaşê xwe distênin. Bêguman ev bilindbûna nirxê diravên biyanî bandoreke pir xerab kiriye li ser jiyana welatiyan. Çimkî pirnîna welatiyan mûçeyên xwe bi leyreya Sûrî werdigirin û roj bi roj rêjeya hejariyê bilind dibe. Vê usbûê dora 1500 wereqe bilind bûye. Û gelekî te'thîrê wez'ê iqtisadî wez'ê meîşe me em dexlê em Sûrî ne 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 bi dolar e. Û giş tesîrê ser xelkê û ser miletê giş e. Û xisûsen wez'a yanî yê feqîr e. Dolar gelekî buha bûye û milet gelekî feqîr e meaşê muwezzifa Tu bihesibînî bi dolar tiştekî tune ye û mewad merov bi çi dikire bi dolara mehsûb e. Meîşet gelekî zehmet e û ne bi xêra ê derve be miletê me şixulê wî na perîşan e, zehmet e. Zimanhalê xelkên Sûriyeyê bi giştî dibêje, Sal bi sal xweska bi par ba. Çimkî roj di paş rojê de rewşa wan yê aborî zehmet dibe. Hêje gotinê ku berî krîza Sûriyeyê yek dolarê Emrîkî 45 lîreyên Sûrî dikir û êsta yek dolar nêzî 9000 lîreyên Sûrî dike. Dara Berekat, Kurd Sat News, Qamişlo.